Silav rêz, hevalên azîz, xwişk-birayên hêja, hêvdar û baş in. Belê hûn wek dizanin li bîstê Adarê li Îngîltere bajarê Londrayê me cejna Newrozê pîroz kir. Bi beşdarbûna gelê me rastî jî beşdarbûnekî gelek baş hebû. Me Newrozek bi coş pîroz kir. Her wiha em dîsa dubare cejna Newrozê li hemû gelê me pîroz dikin. Belê çend rojek em li sporê dûr ketibûm rastî jî. Ez çawa vegeriyam me bajarê xwe dîsa min dest bi sporê kir. Rastî rastî spor gelek girîng e. Vê deyê pêşwaziya min ji bo hemû ciwanê me sporê bikin. Dema we spor kir Perspektîfa nêrîna jiyana we wê biguhore. Hûn ê xwe bibînin. Silav ji bo hemû dost hevalan. Em dibêjin spor, spor, her tim spor. Bimînin xweşiyê de.